بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت هێژا سڵاڤت خودێ ال هەوە بن ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە بخێر و خۆشی بن. وەکی مە پترش جارەکی ئاشکەرا کری ئیسلام بەرێ مە تدەتە هندێ کو ئەم نەفسێت خو پەروەردە بکەین و لسەر قەنجیێ فێر بکەین. د پەیڤا مە یا ئەڤرۆکە دا ئەگەر خودێ حەز کەتن ئەم دێ بەحسێ هەشت ڕێکا کەین یێت کو مرۆڤ تشێتن ب ڕێکا وان نەفسا خو پەروەردە کەت و خو لسەر قەنجیێ فێر بکەتن. ئەف هەشت ڕێکێت هەنێ ژی ئەون یێت کو د قورئانێ و سوننەتێ دا هاتین. ڕێکا ئێکێ ژ ڕێکێت پەروەردەکرنا نەفسێ ئەڤەیە ترسا ژ خودێ و خودیرکرنا ژ دلچۆن و هەوایێ نەفسێ. خودای مەزن ئەدبێژت، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوی فإن الجنة هی المأوی. هەرچی خوش ڕاوستانا ل بەر دەستێ خودێ بۆ حسێبێ بترست ژێ بترستن و نەفسا خو ژ دلچۆنێت خراب بدەتە پاش هندی بەحەشتە ئەوە ماڵەوی. گاڤە نەفسا مرۆڤی وسا هاتە پەروەردەکرن کو هەوایێ خو ال دیف حەقیێ ببەت نەکو حەقی ال دیف هەوایێ خو ببەت هنگی مرۆڤ دێ ئیفلەحێ بینت و ئەو زەمانێ ئەف ڕەنگە مرۆڤە تێدا هەبن دێ زەمانەکێ بەرەکەت بت. عەبدوڵاهێ کوڕێ مەسعودی ئەدگوتە هەڤاڵێت خو هین ال زەمانەکینە حەقی هەوایێ نەفسێت هاژۆت و زەمانەک دێێت هەوایێ نەفسێ دێ حەقیێ هاژۆت ڤێجا ئەم خو بخودێت پارێزین ژ وی زەمانی. ڕێکا دوێ سەبر کێشانە لسەر نەخۆشیێە. حەتا مرۆڤ بشێتن خوش هەوای نەفسێ بدەتە پاش و دلێ خو لسەر ترسا ژ خودێ پەروەردە بکەت، دڤێت ئەو سەبرەکا مەزن بکێشت و خو پەروەردەکرنا لسەر سەبرێ ئێک ژ بەرچاڤترین ڕێکێت پەروەردەکرنا نەفسێنە. ئەدبێژن جارەکێ زاهدێ ناڤدار بشر الحافی ئەدگەل زەڵامەکی پڕێکێکێت چۆ، هەڤاڵێ وی تێنی بۆ. گوتێ ئاڤێ ژ ڤێ بیرێ ڤەخوین، بشری گوتێ سەبرێ بکێشە حەتا م دگەهینە بیرادی. گاڤا گەهشتینە بیرادی، بشری گوتێ سەبرێ بکێشە حەتا بیرادی. û وسا مان حەتا ژ چەند بیرەکا دەرباز بووین. پاشی بشر ال هەڤاڵێ خو زڤری و گوتێ ئەب ڤی ڕەنگی دنیا ئەد ئێتە بڕین. یەعنی سەبرا ئەب ڤی ڕەنگی لسەر خۆشیێت دنیایێ مرۆڤی ئەب سەرفەرازی ئەژ دنیایێ دەرباست کەت. ڕێکا سیێ خودیرکرنا ژ چڕیکییا نەفسێ یەعنی بەخیلی و قەلسیێ. بەخیلی یان چڕیکی ئێکێ ژ سالۆخەتێت نەفسێنە و مەبەستا مە پ بەخیلیێ نە بتنێ نەخەرجکرنا ماڵیە ئەلسەر کەسێت پێتڤی، هەرچەندە ئەڤە بەرچاڤترین ڕەنگێت بەخیلیێە. بەلکی مەبەستا مە پێ ئەوە بەرێ نەفسێ بمینتە ال مەسڵحەتا وێ کو خودانێ خو ئەژ وان کارا بدەتە پاش یێت کو مەسڵحەتەکا وێ یا خوڕی تێدا نەبتن، ئەگەر خو ئەڤ کارە ئەو بت یێ وی نێزیکی خودێ ژی بکەتن. قورئان دبێژت، ومن یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون. هەرچێ ژ چڕیکییا نەفسا خو بێتە پاراستن ئەو ئەون یێتە بسەر کەفتین و گەهشتینە مرادێ. ڕێکا چارێ ئەژ ڕێکێت پەروەردەکرنا نەفسێ خو هێلانا پێڤیا خودێ ڤەیە. ئەوە پ عەرەبی ئەدبێژنێ تەوەکول. و حەتا م بزانین کانێ مەعنا وێ چیە مرۆڤ خو پێلتە پ هیڤیا خودێ ڤە، دا گوهداریا ئێکێ ژ ناڤدارترین زاهدێت ئوممەتێ بکەین کو حاتەمێ ئەسەمە، کانێ چەوا ئەو ئەدێ تەوەکولێ ئەدگەهشت. حاتەم ئەدبێژت. دبێژن جارەکێ زەڵامەکی گوتە حاتەمی، چاوە تو گەهشتیە ڤێ دەرەجێ ئەد تەوەکولێ دا؟ حاتەمی گوت، ئەب چار تشتا. من زانی کەس نەشێت وی ڕزقی بخوت یێ خودێ بۆ من نڤیسی. ڤێجا ئەز پشت ڕاست بووم. و من زانی کەس کارێ من ناکەت ئینا ئەز بخو پێ ڕابووم. و من زانی مرن بخافلەتی ڤە دێ گەهتە من ڤێجا هەردەم من خو بۆ ئامادە کر. و من زانی چ دەما ئەز ژ بەر چاڤێت خودێ ناێمە ڤەشارتن ڤێجا ئەز ژێ شەرم دکەم. ئەڤ ڤان هەر چەر ڕێکا حاتەم گەهشتبۆ وێ دەرەجێ یا کو گەهشتیێ ت زوهدێ و تەوەکولێ دا. مەعنا یێ بڤێتن ب دروستی خو پێلتە پ هیڤیا خودێ ڤە ئەدڤێت چار بناخەیا ت دلێ خو دا مکوم بکەت. ئەژ ڕزقێ خو نەترست و بزانت خودێیە ڕزقی ئت دەت و تستینت. و ئەو بخو ئە ب کارێ خو ڕاببت و نەهێلتە پ هیڤیا کەسێ ڤە. Û herdem xwe bo mirinê amade biket çunkî mirin bê destîrî ed êt û bizanit ku ewil çi cih û çi dema ji bin çavdêriya Xwedê dernakevit, vêca bê emriya wî neket. Rojekê zilamekî gote Îbrahîmê kurê Edhemî, Şîretekê li min bike. Îbrahîmî gotê, Eger carekê te viya bêemriyeka Xwedê bikey, here cihekê wisa ew te lê nebînit. Ewî got, Ma cihek heye ew min lê nebînit? Gotê, Pa eger te viya bêemriyeka Xwedê bikey, eş rizqê wî nexwe. Ewî got, Ma rizqek heye yê wî nebit? Îbrahîmî gotê, Eger milyaketê mirinê hat da riha te bistînit, bêjê pîçekê delîvê bide min. Gotê, Ma ew dê guhê xwe dete min? Îbrahîmî gotê, Pa çawa tu dê bêemriya wî key û ew te dibînit û tu ji rizqê wî dixwî û mirin ya di rêka te de? Rêka pêncê ji rêkê di perwerdekirina nefsê hesêba e digel xwe ye. Ev jî rêkeke ji rêkê di perwerdekirina nefsê ku mirov dem bo demî hesêbê digel xwe biket û bikefte dan û standinê. Da bizanitin kanê çi xeletî hene û gelek rengê di hesêba digel nefsê hene wekî ku mirov piştî kirina gunehekî hesêbê digel nefsa xwe biket û lomê li xwe biket yan dem bo demî digel xwe rawestit û hesêba xwe biket. Û eşkera ye ku mirov neşêt hesêbê digel xwe biket eger ew nebit yê li xwe hişyar bit. Û ew bi xwe berî berî xelkî zêrevaniyê li xwe biket û li eybêt xwe bigeriyêt. Û hizir neketin ku ew yê durist e û xelkê dî hem yê xelet e. Rojekê yekî gote zahidê navdar Ebû Suleymanê Daranî, Filan û filan nakevne dilê min. Wî got, Nakevne dilê min jî, belê makîna bêjit dilêt me net durist in, lew heş mirovêt çak naken. Û divêt em bizanîn ku hisêba digel nefsê ne bi tenê serakirina xirabiyan e. Belkî divêtin mirov sera başiya jî hisêbê digel xwe biketin da xurûr bo çênebit û ji ber kirina başiyêt xwe ji xezeba Xwedê piştrast nebit. Rêka şeşê hizirkirina di ayetê di Quranê de ye. Xweşarazakirin û hizirkirina di ayetê di Quranê de kilîla têgihiştina durist e bo Quranê û guman tê de nîne ku Quran e ew serekaniya mirov nefsa xwe pê paqij diket, ji ber vê çendê Xwedayê mezin demê fermanê bi xwendina Quranê li me diket, Ed gel da fermanê bi hizirkirina di vê xwendinê jî da el me diket. Xwedayê mezin dibêjit, Efela yetedebberûne el-Qur'ane welew kane min indî geyrîllâhî lewecedû fîhî îxtîlafen kesîra. Erê ma ew ê te hizirê di xwe di Quranê de nakin û berê xwe nadene wê heqiyê ya tê de hatî ku bi rengekî rêkûpêk û mukum hatiye Hindê digehînitin ku ew şinik Xwedê ye û eger ew şinik êkê dî baş bilî Xwedê, ew da cudahiyeke mezin tê de bînin. Û ev e fermaneke bi hizirkirina di Quranê de Xwedê li me diket, yanî yê dibêjte me hizirê di xwe di Quranê de bikin. Çunkî eger êkê ji saloxetê di kafir û minafiqa ew bit, ew hizirê di xwe di Quranê de naken, divê di Xwedan bawer xwe wekî wan lê neket. Rêka dîtirê ji rêkê di perwerdekirina nefsê parastina endamêt leşî ye ji kirina gunehê. Ku mirov endamêt leşê xwe ji kirina gunehê biparêzit, ev e rêkeke ji rêkê di paqijkirina nefsê. Çunkî nefsa mirovî hingî paqij dibit eger baweriya mirovî ya timam bû. Û baweriya mirovî timam nabit eger mirov endamêt leşê xwe ji kirina gunehê paşve lê nedet. Ehmedê Entakiyê Zahid dibêjit, Eger te bivê dilê te yê çak bit leşê xwe ji kirina gunehê dîr bêxe. Hudeyfeyê Mer'eşî dibêjitin, Mesele çar tişt in, her du çavê te û azmanê te û hewayê te û dilê te. Tu çavêt xwe bi çavêt xwe berê xwe nede wî tiştî yê bo te helal nebit û bi azmanê xwe wî tiştî nebêje yê ku Xwedê e dizanitin rastiya wî ti dilê te de nîne û dilê xwe ji neviyana çi misilmanan nedagire û hewayê xwe nede çi tişta û eger ev her çar tişte li nik te hebin yanî tu van nekî evê me gotîn Hudeyfe dibêjitin xulî dê bi te werbit yanî tu dê keviye di bin destê nefseka ya neperwerdekirî de. Rêka heştê ji rêkê di perwerdekirina nefsê û ev e rêka dîmahiyê ye em îşaretê pê deyn girêdana dinyayê ye bi axiretê ve. Eger mirov ew bit yê dinyayê bi axiretê ve girêdet. Û her tiştekê di dinyayê de hebit bîra wî li tiştekê axretê bînte ve, ew dê mirovekê nefis paqij û dilsafî bit. Û dinya bi hemî xweşî û şirîniya xwe ve neşit wî bi nik xwe ve bikêşit. Hatemê Asami dibêjitin, Heçiyê çar çara bo çara bihêlit, dê beheştê bînit. Nivistinê bo qebrî, yanî nenivit bi şevê re bitin îbadetî biketin û fexrê bo mîzanê û rehetiyê bo pira siratê û xweşiyê bo beheştê, ew ê van her çara biketin dê beheştê bînit. Nivistin rengekê mirinê ye. Edvêtin nivistin bîra mirovî li mirinê bînteve. Û ev bîr înaneve divêtin êk hind ji mirovî çêbiket ku mirov xewê ji çavêt xwe pirevînit û rabit îbadetî bo Xwedê biket û xewê bo qebrî bihêlit. Çunkî li wêrê xeweka dirêj heye. Û gava carekê wî viya fexrê bi xwe bibet bila bîra xwe li wê rojê bînteve demê li ber çavêt xelkî teraziya wî ya xêra teraziya guneha hildikêşitin çend fexreka mezin e. Û rehetiya dinyayê divêtin wê rehetiya mezin li bîra wî bînitin, demê ew di ser pirê re derbasit bitin û ep nik beheştê vediçit. Çend rehetiyeka mezin e. Û her careka wî tamiş xweşiyeka dinyayê dît, divêtin ew bîra xwe li xweşiyê di beheştê bînteve. Eger di dinyayê de wî bi vî rengî axiret li bîra xwe înave, ew dê serferaz bit. Hêviya me ji Xwedê ew e me serferaz ketin û berê me bidete wan rêka yê ku nefsa me pê paqij dibit û tête perwerdekirin li ser binaxeyê şerîetî. Heta peyva bêtin em digehîne yek, bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.